Îvar baş bînerê hêja bînerên delalên Îvara Badînan. Bîneran hemîşe em behsa rolê mamosteyan dikin. Helbet em dizanin jî mamoste qidwe nebûme. Ji ber ku ew ên dibine nûjdar û dibine endazyar û dibine her kesatiyekê di nav welatî de helbet pêşwext li ber destê mamosteyan fêr dibin û perwerde dibin. Îro babetê me jî li ser hindê ye rolê mamosteyê di fêrkirin û perwerdekirina bijin zarokê me yan bijin neviyê dahatiyê welatî. Helbet gelek gileyî jî li mamosteyan tên kirinê. Ji aliyê xelkê ve, ji aliyê taleba ve, ji hikûmet jî gileyê jî dikin ku bizî di astê pêwîst de yan jî bi rolê xwe ranabin. Îro di babetê Îvara Badînan de em dê behsa van gileya kin. Gelo ew gileyê em dikin yan gazindê em dikin di cihê xwe de ne? Helbet bo bersivdana pirsyarê me wî heweyên berêz û xweştivî me mêvandariya gele hêja û berêz Rêzdar Ferset Ebdulrehman Mustafa endamê Liqa Dihûk ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê kiriye. Kak Fersat bijin mamosta Fersat. Gela bi xêr hatî bo Îvara Badînan. Helbet ez barim Îvara Badînan de wekî dibêjin pişka şîrî ber hindê ketî ku em bi gela behsa perwerdê dikin. Bi rastî jî em bi giring dizanin hemîşe behsa perwerdê bikin çi arêşeyên bijan taleba hene yan jî arêşeyên mamosta hene yan jî bi giştî yanî perwerdeyên ku li devera Behdînan hene arêşeyên wan behs kin û gazin dite wan bigihînin layînên peywendîdar. Lê îro ku em ê her dîsa çina ser babetê perwerdê belê em ê behsa mamostayên berêz kin. Em ê behs kin ne ku em şe'nê wan bînin xwar em hemî dizanin ew hemîşe mandî ne ew qedweyê me ne em wekî dibêjin pêşewayê me ne belê em em di şê pirsyarê dest pê kin aya ew gile û gazindeyê ku nihet ji mamosta tê te kirin di cihê xwe de ne? Spas bo te rastî babetê perwerdê yanî gelekî zanayên komalnas zanayên derûnî dibêjin eger te bivêt welatekî wêran bikey perwerdê piş perwerdê dest pê bike. Ji giringiya perwerdê bî zor ya pêdiviye giringiya evroke avakirin jî her ji perwerdê ye. Her ji perwerdê dest pê ketin. Ji lewma em destxweşiyê li we dikin ku pişka şêrî ber perwerdê ketî û pêdiviye jî pitir xwendin û lêkolîn li ser perwerdê bihêne kirin bo baştirkirina hemî borê jiyanê de. Mamosta bi rastî pêşeng bûye hemî şoreşa de li hemî dema mamosta li ber sînga wekû dibêjin berokê şerî bûye û yê cepha bûye û çi cara jî xemsarî di karê xwe de nekiriye belku wext yê bi ser de hatîn mamosta di demê dirêj de û yê gelekê sext û nexweş de bê beramber ya kar kirî çi ew kar kirin Di demê şoreşê de bîtin wextê li çiya şoreşê çekdarî yan jî piştî serhildanê jî bajêra de hatiye kirin. Belku yanî evroke ya ya diyar e û xelk hemî dizanîtin wextekî mamosta tematêt mamosta ye. Yanî hemî hemî kertêt yê komalgehî ku ew şiyan hebûn biçin tematêt baş bikerin û jiyaneke baş bibene serî. Belê çinku mamosta yê karê xwe yê perwerdê û fêrkirinê ve yê mijîl bû ne tişiya çi şûlê dî biketin ne tişiya tiştê baş jî bi xwe bînîtin. Yanî mamosta me dîtibûn û me diyasîn û ehtimala wî demî de belku ez jî xwendkar nebûm belê şinî destpêka derçûna me bû. Me mamosta dîtin sala kamil destekê bedleyê ber bû û neçiya biketine dû. Belê kertê dî yê yê fermanberiyê bin yan yê her kertekê dî bîtin di bi wez'ê wan gelekî baştir bû. Belê mamostayê her tedhiye bi wêrê da û ez bas wekî ez. Tu behsa mamostayên wextekî dikî. Mamosta yan tu behsa vî serdemî dikî wesa ne? Vî serdemî jî vî serdemî jî belkî her her welatê me de dîtina min mamosta zararmendê êkê ye û ez wesa hizir dikim dê mifadarê dimahîkê jî bîtin. Yani hêj han û ke jî mamosta vê gavê jî zahiya hêj belku ya nîşanê du îdareyiyê ne welatê me ve. Yani ne kêşet kêşet mamostayî de ye. Belku mamosta heke heker dilê wî welatê wî venebî, dilê wî bi zarokê xelkî wî xelkî venebîtin, dilê wî bi zarokê wî ve hey. Zarokên petriya mamosta yê li wê xwendingehê dewam dikin ew zarokê wî tê de heye. Belê guherîna sîstema perwerdê de mamostayê dîvera nagihîtin. Yanî berî çend rojeka babetekî rojnama Evro de hatibû xwar hindek lêdwan rêveberê perwerdê rêveberê giştî gotî em dê peymangehekî vekin bo ji bo hindê ku mamosta evrûkêr evrûke nahêtin derçûyê diplomê ji ber ku merem pê ew e sîstem yê hatiye guherîn bi kêr wî sîstemî nayê belê heke heke ew ew hikmet yan ew wezaret Dîf hindê meheda an peymangeha veketin ku da mamosta bişêtin wî sîstemî birêve an tatbîq biketin pêdiviye her salekê hikmet peymangehekê veket. Baş e, baş e bo çi peymangeha vekin û esas de ku mamosta xerîcî kolîjî û peymangehan in baş e bo çi li wêrê yanî dest pê nakin û ew sîsteme her niha li peymangeha kolîja bêne ew mamosta ku niha pê dê pê gehînin bo me bo dahatî Ew li wêrê sîstemê bixwînin û pê bigehin û ew sîstemê niha îna dîn ku taze ev e çend sal e hîn ser sîstemekî dî rê veçin û şinîka şinişkekê ve sîstemekî nî bûa hat û ne bînayatê tewe diguncin û li dîv gazindê bijin taleba û mamostan ku berdewam bû me dêtin bi rêka Îvara Baydan bijin ne bînayatê me ew avahiyê me guncaye ne xurfêt me polêt me guncayîne ne rehlêt me guncayîne Ê û em çên bêjin mamostayê me jî ew xwe baş nekirine ev çend sala rahênan ser nekirine bo du heftiya rahênan çêdibitin baş wernegirt yan qutabî jî bûyî tiştekî niye wekî dibêjin surpriseke bûyî wela rehlet xwe holê bike. Ê bo çi li şibaqçê savayan dest pê nekir mesela em bêjin me ev sala ev sîsteme îna di welatê de û em ê bingehî dest pê kin bêjin ji baxçeyên savayan dest pê kin bicedên qonax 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 heta perwerde dibit ku bo 10 sal dî Em li wî sîstemê dest pê kin. Belê ev xwe heke ji baxçê sava jî dest pê bikin belkî me hindek xwendingeheka dî fêrgeheka dî ya hey berî baxçê sava jî dest pê diketin ku mal e pêdiviye ji mal dest pê bikin ew zarok an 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 mirov bi şêweyekî giştî şeş salêt êkê an pênc salêt ewilî gel dayk û babê xwe diborînîtin ew pênc şeş sal 80 sedîş kesayetiya wî ava diketin û guherîn wê kesayetiyê de ya bi salan hînîne geleka bi zehmet e. Pêdiviye ji dayk û baba dest pê bikin. Yani heta zanayekê komalnasî dibêjîtin zarokê êtîm ew nîne ew ê dayk û babê wî dimirin. Belku ew e ew ê dayka wî ya xemsar bî tê de û babê xwe têr nebînîtin der encamê ku gelekî bişûle. Lewma pêdiviye ji malê dest pê bikin. Yani ez yê li xwendingehekê Kewate biçîk me zarokê me dê yani pitriya wan êtîm derkevin ke wisa bit. Ji ber ku em gelek em welatekin hin giringî nadine zarokên xwe ve rastiyek yani bit em hemî dibêjin dan pênanê bikin. Yani ez karê xwe ve mijîm ew karê xwe ve mijî li wextê diaxif jî em bijin min wextê berseva te nîne ev e çi axaftinin Kewate nîşana hindê ye ku êtîm in. Wisa ye girîngtirîn xwendingeh jiyana mirovî de ew e ya mirov di malê de dibetin. Çunku babê mirovî, dayika mirovî bo mirovî kesê mîthalî ne. Yani ne mirov kesê ji wana lawtir dibînît, ne kesê ji wana bi aqiltir dibînîtin, ne kesê ji wana zîrek û hêjatir dibînîtin. Êden pêdiviye yani ez bişêm wel wî babî bikem ku wek plan an wek hikmeta herêmê wek wezareta karûbarên komelayetî hemahengî digel wezareta perwerdê bişêtin wel wî babî biketin ew bab bi rengekê dirist teamulê reftarê digel wî zarokî biketin dema ew têtine xwendingeha duwê de ku ya cihê fêrkirinê ye sereray perwerdekirinê jî taban hemî perwerdekirine û paşî fêrkirine. Lê ew perwerdekirina ewilî ji malê dest pê diket û ya duwê şinî perwerdekirin û fêrkirin xwendingehê de dayê amade bîtin ku ev şêwazê evrûke em behs jê dikin bihêtine bişên teamulê pê digel bikin. Baş e te behsa mesela zaroka kir an bişên taleba te kir ku vê te li malê pê te perwerde kirin an nîv 80 sed kesatiya wî li wêrê ava dibitin. Baş e em behsa mamostakê bikin. Ba mamosta yê pê gehiştî û çend salî ye meselen bêjin yê gehiştî 20 salî 30 salî hê hey 40 salî ev rûke û ev sîsteme hatî berdestî ew di çawa em ê şinî guhorin ku tu dibêjî zehmet e ku zarokek heta piştî 6 sala ji mal hatî em gorin vêca pa çawa mamostayek dê te gorî xwe guncî neten. Pêdiviye şû li ser bihête kirin. Şû li ser bihête kirin çunku ez jî êk ji wan kesa bûm. Ez êk ji wan kesa bûm ku. Min qet bawerî bi wî vî sîstemê nûke nebûye. Çimku dirist bû min ne kesê negotibû. Kesê bû min dirist negotibû. Ez di xwendingehekê de bûm, darê min ê destê min de bû û şeqê min jî hemî wexta hazir bûn ku ez bidan ma talebe çimku ez li xwendingehekê ne ne ez ez îtirafê dikem ez ew bûm min bawerî pê re hebû çimku min li xwendingehekê xwendibû reftar hosa mamosteyê digel min kiribû. Û belkî di malê jî de wî serdemî ya hosa bû pêdiviye kur bît, kiç bît an zarok şermê ji dayik û bavê xwe biketin. Jê bitirsîtin. Yanî heke jê netirsîtin bi navekê dî dihate navkirin de bêjin filan kesî bêedeb e. Yanî peywendî di navbera zarokî û babê de, dayikê de li ser binemayên tirsê dihate avakirin ne li ser binemayên viyanê. Belê. Baş e. Kêşe, kêşe di vêrê de. Lewma min, min bawerî bi wê rê hebû ku pêdiviya tirs hebîtin da vî zarokê he bînîne ser rêkê. Lê Baş e. ev sala heke tu Ne min peywendiyek heye, min divêt ez kak Ehmedî wergirim û paşî em ê ku bizan te çawa xwe gorî bi te nimûneyek bû mamosteyan. Kak Ehmed li gel me fermo kak Ehmed. Elo xwişka Sam çanî başî? Serçavê min zor spas tu başî? Wala elhemdullah memnûn spas dest xweşiyê li te û programê te dikem û bi xêrhatina mêvanê te jî dikem mamostayê berêz. Her sax bî bijît. Êvara we û kanalê Badînan hemiyê xêr bît. Xoş bî spas. Serçava. Belê xwişka Sam sebaret babetê te ma min divê te kurtiyek ser çime nava babetî de. Belê. Sebaret rolê mamostaya di fêrkirina di perwerdekirina qutabiya de. Belê. Manê xwişka Sam tu zanî hindî sîstemê perwerde min nevê dest hûn behs kin çunku gelek wisa heval behs kin û hîn xwe jî ser axivin mesela sîstemê grupa û heta hedekî bes manê çûna qutabî bo xwendingehê Ya ji bibe ne ku bes fêrkirine an hema li vêrê li Kurdistanê wisa hema qutabî dê çî serê salê dê hefteşt kitêbeka dene vê û hema dê wî tiştî bo bêjin ew ê di wê kitêbê de. Belê. Bawer ke gelek mamostayê ten yanî bedaxe ve sala xwendinê dê tu sala xwendinê dê xilas bît carekê pinê jî nesîhetekê wisa li qutabiyekî naket wisa bo neaxivît wisa berî nade te kitêba wî xwendê hema dê te di polê ve Derdiwanê dê bo şerh ketibû bêjît û dê derkevît. Ya şive erkê qutabxane û erkê wekû mamostay ne bes ev e tune ye ku hema bes dê wana kitêbê bo bêjît. Çunkû qutabî teqrîben rojê danekî yê li ber destê mamostayî. Yanî ya welê hatî li Kurdistanê em ez xwe qutabî bûm yanî me mamosta pitir dît yanî ji bavê xwe li malê vê ca mamostayî kartêkirina xwe ya hey. Belê. Zor spas kak. Zor spas kak Ehmed dest xweş bû te zor spas peyama te gehişt kak mêvanê li gel me fermo. Alo, selam aleykum. Selam serçava. Ez dest xweşiyê li te û bernameyê te dikim û xêrhatina mamostayê jî dikim. Belê her sax bî kak mêvan. Em nizanim ji gavê ya biye şêlo bêle nizanim ji mamostayê ye yan jî ji qutabî ye. Beyîn û çeşî bernameyekê te Xwişka Can ser fêrkirina qutabiya wî berê par fêrkirina qutabiya me got ew e ku ji mala xwe yê terbiye bit, dayik û bavê wî harîkariya mamostayê bikin li malê de yê terbiyet bit. Û ya duê jî ez binim çekê ji mamosta ye jî. Mamosta eger qutabiyê sefa duê siyê tews navincî duê heta mesela şeşî jî tîdayî Bi gavê bêminetê telefona mamostayê ket û yê rîsala bo mamostayê vire ket û mamostayê gelî jî rîsala bo ku vire dikin û ji manaya ew ku talebeyê dî ji mamostayê şer nakin. Ez ne hemî mamosta jî îhtiram bo hemî mamosta û hindek ji wan mamosta ew in. Meselen madey 85 e wê mamosta heye dê çi bo sefa Duê û siyê seretayî dersa bêjin. Ev qutabî şermê jî nake. Wê jî Bawayekî ew beyî hingî jî wextê mamosteyî behsê qutana biçûkî kir safê de ew gelek a baş jî bes ne yek carî wesa jî zarokî tezîb bidin. Baş e. Geş kak mêvan zor spas bo te jî bibûre ji ber ku me divêt em pitir peywendiya wergirin ji ber hindê me divêt hîn bi kurtî jî peyama xwe bigehîn daxwaza lêbûnê ji we dikem. Peywendiya dî kil gel me bî. Kak Vehêl. Nemaya kak Vehêl baş e. Zor spas bo herdu bînerê me. Hêvîdarim ev ê kak Vehêl jî peywendî bi me ve bikitin. Mamosta berdewamî bide axaftina xwe ji qutanê te guhurî hêla qutan û çawa? Me gotî min bawerî bi wî şêwazî hebû ku ne tirsê bîtin. Nahête ser rêkê. Ev e çendîn sal bî em ser wî sîstemî birêve çûn yê qutanê. Çendîn sal bû min bawerî bi wê re hebû çimku min gotî ev di demekî de ku peywendiya min digel dayik û bavên min li ser binemayê tirsê bû, ser binemayê şermjêkirinê bû, ne li ser binemayên viyanê bû. Taban heker mirovî êk bivêtin, mirov heş êkî biketin, ne li def wî ne li pişt wî Hîç xeletiyekê naket an hîç tiştekî wesa naketin ku heker ew bizanîtin ku dilê wî dê mînîtin. Lê heker ser binemayê tirsê bîtin bes wî demî dê pêgiriyê pê ket wextê mirovî dibînît. Bo nimûne ez dê çime mal kurê min yê li ser cadê tapanê diketin di fer'î de. Tapa wî dê çîtine mala cîranî de Dê camê wî şikênîtin, seyareyê tên û çin dê seyareyek deemînîtin, îz'aca cîrana dê hêtine kirin, ez dê çim du şeqalê dem tapa wî dê rakem dê çîtine mal ve. Dê çîte mal ve roja paştir ez dê derkevim ew jî tapa xwe înît. Belê berî wî lê kengî ez dê hême serê kolanê ew dê biçît tapa xwe bete ve jûr ve. Wextê tapê bete jûr ve nabetin da îz'aca cîranî nebît. Yan da çi seyare wî nedeemînin. Dê bet doşeq vê nekevin. Cê evel vêrê heke heke peywendiya min û wî li ser binemayên viyanê bît û min micaret min gazî kirê were kurê min naçê bît hal û mesele eve ye hûsane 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 tu bawer bike ew diçî dine jûr ve û ew wê tapê nayênî tine ve ji derve belê ev vê pêdivî ez bû bedîlekî peyda bikem. Bû bedîlekî peyda bike. 2008ê ez çûme dewrekê xweşbextane navê min derket dewrekê 28 mamosta bûn ez êk şiwana bûm. Bes bû maweyekî dirêj. Il çardey şeş 2008ê heta çardey neh. Berdewam bû rojê heftiyê sê roja da. El Kurdistanê bû? Kurdistanê li Duhokê bû ku mamosta Cehfer Mayî serperiştiya wê dikin em spasiya wî dikin. Bo me diyar bû ku em dixeretîn. Ez êk ji wan kesa bûm tu wêrê ve ew ê min gelek berevanî ji wêrê dikir ku pêdiviya tirs hebîtin. Belê piştî nêzîkî deh rojeke pê ve çûy û min mutabi'e kirî ku ez bişêm berevaniyê ji reyê xwe bikem, derket ez ê xelet. Û te îtîraf bi xeletî xwe kir? Min îtîraf bi xeletiya xwe kir û rojekê tu hê de min alayê spî rakir û min got ez çûme di berê dî de û ez îtîraf dikim ez ê xelet bûm heta nûke. Ez bakim îtîrafkirin baştirîn çareserî ye bo însanên ku xwe bi gor têk ser. Belê bes Hema te got xelet im manewê tu dê şî. Belê. Vê şûl ser bihêtine kirin. Pêdiviyê şûl ser bihêtine kirin. Yanî Seydoy berî nûke behs kir gotî tirsandin rast e tirsandin. Yanî ne bes peywendî di navbera mamostayî û zarokî de an dayik û babê de. Yanî heta meselê îbadetî. Ez dê rojiyê girim, ez ê bi rojî me bo Rebbil Alemînî heke rojiya min ji tirsa cehenemê bît dê ya bi şikilekî bît û heke ji viyana biheştê bît dê bi şikilekî bît. Heke bawerî bit bi qenaet te pê hebe. Ev ca ev bawerî viyanê peyda diketin. Bawerî viyanê peyda yanî bo nimûne ez dê çime sîkê dê ew em dibêjînê nazara dê hêtine kirin. Ê ez zanim nazarê rojî pê zeîf bîtin. Belê êkî diger min dibêjî bira tu yê bi rojî tu tu nazarê dikî ew xelet e. Ez ez dê hêceta ji pêş xwe vegirim. Bes çimku min eve ji tirsêt cehenemê de girtî, dê xwe ez çavê xwe naniqînim biçim ser û serf êkî bikevim. Yan biçime menholekê de. Belê heke min ji viyan girtibî, di viyana biheştê û taban xweşiya biheştê gelek pitir e jî Belê, ciwan e. Em bên ci behsa vê viyanê bikin navbeyna mamostayî û telebeyî de. Yan jî ew bawerî dê çawa peyda bitin. Yanî ev berê ew tirse an ew darê mamostayî bi çîk daş tirsa xwînit, daşber kit. Dibêjit sibehî ne ku tu darê destê min bikevit. Em hemî wisa bî yanî em tirsan bi rastî. Tête bîra min heta nûke jî ji bîra min naçit. Min rêvebera min ji bîra min naçit. Yanî yanî wextê min darê wê dît heta nûke ez behs dikim bo eyala xwe dibêjim bes min darê wê dîtibû xelas êdî min hemî tiştekî ji bîr dikir. Xwe eve dîsa hat. Yanî erebekî bî hat ez bêjim qet jî deyna me biçikêt kurda. Bes hemî roja ile lêdan heba heke te baş û xirab ba. Em dibêjin ev rûke behs kin. Ev ra min dibêjin lêdan nîne û min lêdan yê hatî qedexekirin û nabit mamosta here şel talebeyî bikit nabit mamosta qesid kirit biştê nabit mamosta lêdanê bikar bînetin. Baş e pa bo çi peywendiye çênebiye û ew baweriye çênebiye. Bo çi her dîsa her tu dibînî çi def her talebekî heke Dilê xwe bo te vekit ti jî gazin da dêkit. Ê rast e. Û mamosta jî wesa. Mamosta jî wesa. Mamosta jî takeke di vî komalgehî de. Mamosta jî bab e. Ew bab e ew ê berî nûke min behs jî kirî ku hosa ye. Mamosta jî kurê êkî bû wextekî. Ew mamosta jî xwendkar bû wextekî li ber destê mamostayekî ku li ser vî şêwaziyê fêr bûy. Min gote te ez jî êk ji wan bûm min ev baweriya hebû bes şû li ser baweriya min hate kirin. Şû li ser baweriya min hate kirin zarokê di malê de dema her hemî wexta yê yê paşvebirî bîtin û yê qutay bîtin û yê îhanekirî bî çunku yê biçûk e û çunku babe babê desthilatî hey yan dayikê desthilatî hey û ew mafî hey wê hêzê li gel wî bi kar bînîtin dê hêtine di xwendingehê de ew înfîalatê tu wî hemî hecibkirî ne. Ew dê li wê rê derketin. Ew bo wî wekî înadekê ya bo beramberî mezinî çêbûy. Ew mezin ne ya giring e kanê babê wî bît yan birayê wî bît yan cîranê wî bît yan mamosta bîtin. Dema ew neşiya li gel babê xwe bînîte derî, li gel birayê xwe bînîte derî, dê hêt li xwendingehê bû derî ve çê bîtin. Yani ev ew ew li gel mamostayê diketin, ew zarok ew ew li mal ketiye dilê wî de. Yani înfîalat yê bû mal çêbûn. Ez dê çime malê de me behs kir zarokê êtîm ew ew babê wî gelekî bişûl. Ez gelekî bişûl im dê çime mal kurê min yan kiça min dihête ber sînga min. Bab tu kî ve çûbûyî? Te çi xwariye ev rû? Te çi bû me îne? Te çi kiriye? Ê ez wextê yê wastiyayî bim gelek min taqeta cewaba van pisyara hemiya nîne. Ew jî ji xerîbiya xwe dibişe babê xwe. E yanî demekî dirêj nedîte babê xwe an dêka xwe dê van pisyara jê ketin. Pisyar ka dê cebayî neda û min ji paş ve bir. Ew dê tiştek înfîalekî dê di nav wî de peyda bît, dafiek dê peyda bîtin, dê şiûr bi gunehê ket. Dema wî şiûr bi gunehê kir, ew min hindek tişt jê jê hicz kirin ku ew hinde tiştê wesa ku bi gelek bi sanahî ew bi heqê xwe dizanîtin yê di heqê di gelekê di gelekê asayî ku ji ji televîzyonê kir dîtibin yan ji cihekê dî û evroke hate redkirin. Bi vî şiklî. Baş e, ev e, ev e bo talebey. Pa mamosta ji çi tiştî tijî ye û dê ê tişt talebey vale kit. Bes ev ê bom bêjin. Tu wek mamostayek. Heker ez wekî elamiyek ez dê bêjim zixotatê min çi ne. Tu wekî mamostayek hîn çi ne di nav polê de. Baş e, ew zixotat çi ne? Gelekî mesela bêjin mamostayê jin belkî kêşe di malê de hebit. Mala wê qerebalix bit. Sedan kêşe hebitin. Pa mamostayên Sala meselen bo nimûne em bêjin ku ew bala dest in di nav perwer yanî nav komalgeha me de ji ber ku komalgeha me hêjta piyawsalariyê yanî ew zalim ser me de. Baş e ew bo çênde yan ew jî dîsa heriş vedigerde bo perwerda me. Me me gotî ekîd her zivrî tine vewêrê. Mamosta jî me gotî takeke di vî komalgehî de. Şûl li ser baweriya wî ne ji çi aciz dibîtin. Tu tu malê de te du an sê eyaliyê heyn hindek cara tu pê ve te'bî û tu neşêy tehmila wan bikey. Ê pa xwendingehê me maşallah hindek pûla diçiye tê ve par min pê zanîn hebûn li hindek medresa li Zirka heta 60 zarokat êk pol vebûn. Ê wextê wextê tu û kurê te bît yan keça te bîtin tu hint hejê dikey û tu neşiyayî tehemula wî bikey Bersiva nadî. Mamosta çawa tehemula 67 û ew jî her dîsan me gotî ew yê têtin yê delîvê xwe dibînîtin li wêrê. Çunku wek ragihandin taban ya Wezareta Perwerdê dewrekê silbî îna. Wek wezaret bi xwe û nûnerê wan û mesûlê wezaretê feşel îna vî barî de çunku xelet dest pê kir. Êkî neqil ji mamostayî dest pê kir. Pêdivî bû destpêk ji malê ba. Baş e. Li xwendingeha êkê ba. Derfetê bide min ez bînere wergirim. Kak Aryan? Aryan belê kerem ke. Êvar baş. Êvarê baş xatîn. Dest xweşî li bernameyê we dikem. Gelek spas. Û bi xêretina mamosta Seyda Taşa dikem. Her sax bî. Spas berêz. Û sîstemê grûbata karîgeriyê li qutabiyên qutabiyan dikin çunke êk êk keseke yanî qutabiyekî zîrê zîrek e û kesan qutabiyên dî dê xwendina wan dê lawaz bîtin. Belê. Baş e. Û deve bîte gerekî lawaz ku yanî qutabiyên ne zîrek nimrên xwe baş neyîne derê. Baş e. Aryan, Aryan. Belê. Arya ez niza Arya e navê te an Aryan? Arya. Arya baş e. Temen dirêj bî. Her qutabî qutabiya mamosta Seyda Taçel im. Ya çendê? Saleka. Aha, belê bes bes min divê tu bo me behsa sîstemê di grûpa neke me gelek behs kir sîstemê grûpa. Arya Ebdulezîz. Dema hêkê dê Ya serçê axa dê perwerde bêjit bes behsa sîstemê di grûpa dikit me divêt behsa rolê mamosta bike meselen tu tu qutabiya mamosta Fersetê bî û helbete mamostayên dî jî hebîn. Bo min behsa rolê wan bike teamila wan serederiya wan digel we çawa bî û serederiya we jî ligel mamosta çawa bî. Ku mamosta Ferset xwe rastî gelek yanî melumatêk baş nîşan me dan û ne ku ser babetê tenê jî hema ser hemî babeta melumatêk gelekê baş nîşan me dan û helbet mamostayên din jî her wexta gelek yanî Yanî te baş dîtin tu ew mamostayên tu li ber destê wan fêr bî mamostayên baş bîn yanî. Belê belê. Baş zor spas Arya giyan zor spas bû peywendiya te dest xweş. Neşwan li gel me fermo kak Neşwan. Alo selam aleykum. Selam serçava. Bi xêr hat namê wan li te bikin. Her sax bî. Ez wek mamostayê qutabxaneyê. Belê. Arîşa qutabiya vê gavê ku naxînin yanî ku nizba neca heya kêm e zivirî te ve bo malê di qutabî. Yanî ser dayik û bavê di qutabî dimînî. Çimkî heta qutabî digehî te pûla nehê bavê qutabî henizanî di qutabî ji çi pûlê de. Belê. Her zivirit bû malê. Yanî ne ne xetayê te mamosta ne. Ê pa em ji deybav bêjin xetayê hewa ne. Kak Neşwan mamosta. Belê. Mamosta em jî dibêjin xetayê te ne hîn baş bi çigit me fêr nakin. Ez wek mamosta dibînim ku qutubiyê gundê me ez gelek xwe pê ve diwestînim. Bes dayik û bav dê çite wacibê, dayik dê şûlê ket, dê çite erkê xwe nagehîtin gel biçikê xwe rînte xorê. Belê. Û gelek memnûn. Gelek spas bo te jî û peywendî kirina te mamosta Neşwan ji Akrê digel me bî dest xweş. Peywendiya dî kî ligel me kak Mihemed. Belê fermo kak Mihemed. Dem baş. Dem baş serçava. Ya çawanî xişka min baş îşallah. Serçava kak Mihemed tu çawanî? Memnûn emir dirêj be ez xêr hatina mamosta dikim. Her sax bî. Xişka saham dîtina min. Belê. Ez xwe dibêjim çi karekî mirov biketin. Eger mirov neke ku pêşveçûna gelê xwe an welatê xwe yê ektîf nabî tê de. Çi karekî tu bike eger tu li çavê te demjimêrê bitin dewama te xilas bibitin. Tu bi destê bi tu îbdaê vî karî de nayînî. Îca mamostayê me yên vê gavê min rêz bi wan heye. Bi piraniya wan yanî wekî bijin têne pûlê xwe ve wê gavê bi xwedê bi xwedê bi xwedê min kiçxaleke heye û kurxalek. Êka kiçika sefa heftê kurkê sefa pêncê bi xwedê min zan saet çend e. Dibê saet çend e bişe te wela min nizanî. Ê eve bo pa bo çi manê wextê wextê li pûlayekê manê çi nîşa den pîta û jimare nîşa den. Belê. Ê bi xwedê sefa heftê bi xwedê min zan saet çend e. Nizam navê xwe binivîsin. Dibe eve yanî tiştekî gune li herêma me em pêş ve çûne heta vê gavê me mamoste sahibin wisa qutabî ji xwe vekene me bes sal bi sal bes belawa ji xwe vedikin çine pûlikî. Baş. Baş e geheşt kak Mihemed zor spas bo peywendiya te jî dest xweş peyama te jî geheşt kak Dilovan gel me fermo kak Dilovan. Dem baş. Dem baş zor spas. Em xêratina mêvanên gundê. Ezîzî zor spas. Sebaret tewarê sebaret babetê programî. Belê. Ser perwerdeyê ew dizanim an. Belê rolê mamosteyan di fêrkirin û perwerdekirina qutabiyan de bijin xwîndkaran de. Aha belê. Ez dibînim mamosta dewrekî giring dibînitin fêrkirina qutabî de belê sebeb ez dibînim vegerite ve bu sîstemê me sîstemê me wekî bijinî me tendurist e. Ez wekî xwendkarekî zankoyê ku nike qonaxa çarê me li Adalê ez dibînim tanoke jî hevalek min mamosta ne bawer dikim ew serederiya mamosta gel xwendkarê diketin sederiyeka geleka can e. Belê eger tu wê serederiyê wekî bijin muqarne bike yan jî kesîverek gel sîstemî ez wê naguncî. Gelek gelek serederiyê heyîn yek mamosta xwestin gel xwendkarê diketin divêtin bibite zemîne saziyek ev ê xwendkarî perwerde biketin. Wayî geh te amadeyî ye û paşê geh te zanko peymangeha de. Çunkî bartir ke xwînkarê me amadeyê de derbasî zanko peymangeha dibîtin wan wekî dibêjin tiştekî mufaciet dibîtin. Yanî çawa her wekû li gomekî de tişta behrekî de dixeniqîtin ez dibînim yanî ev tişte xelebe zor. Bel. Baş kak Dilovan zor spas bo te jî. Kak Dilovan ji Akrê digel me bî zor spas. Mamosta ez bawer kim herekê boçûnek hebî. Yanî hindek dibêjin ji malê ye ji deybaban e. Bi rastî nizanim em bêjin ji deybaban e ez wek dêkek em her yekî dibêjin em her bêjin dê bixwîne dayê dê bixwîne dayê. Yanî wek dêkek. Yanî van wel min kir ez karê xwe bihêlim rînime malê vêca ez bes çavdêr bim. Ev e jî çênabe. Divê tu her karê xwe jî bikî û bere çavdêr jî bî. Baş e. Em jî wek dêbab gazindaş yanî medresê dikin yanî rêveberî bigire heta mamosteyan. Baş e hîn bû serê derêkî baş e digel zarokê me nekin. An jî nimûnekî biteynim mesela şêweyekî em zarokê xwe fêr dikin, fêrî peyvên ciwan dikin, fêrî serederiyê ciwan dikin. Dema çi det nav qutabxanê de an nav xwîndingehê de bawer bike hindek tiştî diyê digirtin ku her aslan kes îtîrafê vî serederiya wî ya ciwan naketin. Yanî ev e nimûnek ez ê witeyînim vî bajarî. Yanî vê gavê ew kesê serederiyekî ciwan biketin ev ê dî yanî wekî nukte werdigirin yarê xwe pê dikin yanî vêca vê gavê deybab ew jî naçar e wekî deybabê dî reftarê li gel biketin. Û ev jî hemî hemî jî bijîn vedigerin bo malê. Baş e mal çi biketin, deybav çi bikin û vê bab çi dikarê xwe biket, xwe naqedit bêkar. Zanî wextê em dibêjîn ku mamosta zehmetê dibetin, zehmeta birî yê baş e, mana wê ew nîne ku çi guneh stoyê mamostayê de nîne. Lê ne xwendingeh bi tenê tişêtin çi biket, Ne mal bi tenê çiye çi bikin. Belê. Timam kerê ti êkin. Pêdiviye peywendiyeke zor a mikum hebîtin di navbera mal û xwendingehê de. Yani xwendingeh bizanîtin yani heta evî zarokê het malê de çend endam xêzanê ne, çend cê xwîşkim, çend bira ne, dayik û bavê tu saxin yan ne, êşê domdirêj hene, nînin, çend jûr hene di mala wan de, pêdivî hemî tiştî jê bizanîtin. Teman dem de dayik û bab jî bihên bizanin Lê wî kîşpûle gelek dayik û bab yê teyn de pisyar jî kê nizanîtin kîşpûlê ye belku. Belku gelek bibûre bab yê teyn rojê du sê cara dît pişt xwendingehê re hêtin û çîtin carekê nabêjî de biçim pisyara zarokê xwe bikem kanê çi diketin çawa ne Yê baş e, yê xirab e, heke yê baş bîtin da kanê em çi bikeyn da baştir lê bihêtin, heke yê xirab bîtin da piçek baş bibîtin em çi bikeyn. Lê pisyar naketin heke xeleleka biçîk jî ticareteka wî de çi bîtin dilvîrê lê de çî te sînê. Heke tu pisyar jî jê bikê dibêjî bo misteqbelê eyalê xwe ye. Ez xwedan eyal im û misteqbelê eyalê wî jî teban ew e yê tu wan nav wan çar dîwara de pêdiviye bihêtin bihêtin li wê rê pisyar biketin kanê dê Belê. Bo bo misteqbelê wî ew e tu wê bihêt wê rê pisyar biketin kanê çi hewa ye û çi wa nîne. Gelek cara yanî çêdibit em jî bi şaşî hezir bikin em nizanin ka dabînkirina misteqbelê zarokê me çi ye. Çunkî em nehatine fêrkirin ser hindê ka misteqbelê zarokê me an dibêjin dahatiyê zarokî Çawa bû dabîngîn? Gelek car ez bihîstim yanî ji dewrûbera dibîjin filan kes dibîj ma ez dê bo çî xwînim babê min nûke bû min xaniyê kirê û seyareyê kir û hemî çekê dabîn kirî û em zengîn in. Baş e yanî ew dê babe nabîjinî tu çend dewlemend bî te fêrî tu fêrî zimanî nebî îro û te bawerînama xwe nebe tu dî çi li wî parekî yanî êk meselen vê gavê parekî zebelahê ber destî ye û xwîndewariyê nizanet bo çi ye parê wî? Heke ew xwe teamulê nekit û zimanê biyanî nezant û îro hat û çû pê nekitin, ew pare feyde nekitin. Min pê seyr bî ku zarokek we bijit, ez naxwînim, bo çî bixwînim, ez dern jî neçim, bavê min hemçekê bo min dabîn kirî. Yanî seke gelek zarok min wisa dîtine. Ji ber ku bavê wî dewlemend e, ew hêdî PTV wisa hizir dike ku PTV xwendinê nîne. Kewate me medrese bo çi dêne te bes fêrkirina çend kelîmanka û nivîsînê. Ne ku zimanî jî ku em baş fêrî zimanî jî nabin. Hendek ku peymangehê kulî jî ji xilas kin, erebî niza pê baxivin û îngilîzî jî niza pê baxivin. Tenê bawerînameyê pê û kurdî zan baxivitin. Yanî ev ji cihê daxê ye ku em em wan fêrî zimanekî biyanî jî nakin. Elesas tu zimanê biyanî jî me yê teyên ku em zarokê xwe ser fêr kin, fêr nabin. Pitiriya wan fêr nabin. Yanî ev e ne ji dev xwe diînim. Eger tu pirsyar kî ez hez dikim bînerê min jî niha peywendî me ve bikit û bêjitin ka jê fêr dibin an fêr nabin. Bi taybetî jî telebe peywendî me ve bikitin. Baş e. Kewateke neşit perwerdê biketin, zarokên perwerde biketin. Neşit fêrî zimanekî bûn biket, zimanekî dî biyanî ji bilî zimanê wî yê dayikê ku mecbûr e fêr bibe. Ma ez Kurdî gel taxam dê bi Kurdî axivetin. Û baş nivîsînê ji rêzimanekî baş jî nizanitin. Mamostayê Kurdî me yê heye rêzimanê xwe yê Kurdî nizanibin vîstetin. Bi belge ve ez zanim bi te bêjim. Baş e. Ba em çi dikin? Mamosta em çi dikin? Yani ev medrese bû çi ne? Yani bes me divêt em sîraê bikin ku me medrese hene, mamosta teîn kin, meaşê wan nehatin, yani bes eve kêşet me hene di vî gavê. Xanim tu rast bêjî zarok e dibêjît mane min hemî tiştî heyî belê eve eve fêrkirina babê wî ye bo wî min hemî tiştî yê bo te dabîn kirî. Eve fêrkirina babê wî ye eve bab deyk pêdivî yanî bi çi şikla ne bi xirabî behsê xwendingehê biketin ne behsê mamosteyê me bike. Belê eve nîşana wê rê ye ku ew deyk û bab çi giringî nedaye wê xwendingehê heta ew zarok piştbestinê bi xwendingehê biketin. Dîn de jî em me berî nike jî got em wextê berevaniyê jî tê ne mana wê ew e ku çi kêşe li def mamostayê nînin. Hemî bora de di vê herêmê de kêşeyê tê de heyîn. Hemî bora de yê heyîn. Yani aborî bigire, çandinê bigire, perwerdê bigire, saxlemiyê bigire, et hemî bora de yê heyîn. Belê sereray vana hemiya yê perwerdê ji hemiyayê çêtir e, lê ne bi cihûdê perwerdê ye, bi cihûdê her dîsa yê wî mamostayê ne. Tu bawer bike ev gorankariyê hinde bi ser bi ser sîstema de tên û bi ser mamostayê têne têne ferzkirin. Heke bi ser çi dayîre dî heba ehtimala da da şelel kevî tê ne xelel. Da şelel kevî têne tê de. Belê mamostayê tehemula ya yê tehemula hem yê diketin. Bi rastî ya li ber wî ber wî jî berzekî. Ber hinda bûye. Ya li ber ya wek zaxoyê got ya li ber hinda bûye. Mamosta mamostayê Em nabêjin yê yê xilasî hema çi kêşe defnînin. Mamosteyê zankoyê nûke biraderî behsê mamosteyê zankoyê kir. Ez xwendkarim zankoyê nûke. Hindek mamosteyê genç yê peyda bûn bi rastî mirov hesîdiyê pê dibedin. Panê ev gencê te ev mamosteyê te der encamê an an întacê mamosteyê dîne. Ev e peyda bûn. Boş e wek dibêjin astê zanistî bê ser û bera bê ser û bera bê ser û bera her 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 dibêjin hinde hezar mamosta çûn tuanasazî bixînin. Ev tuanasazîya kî ne? Dê baş e. Hûn ev ji ber destî van mamosta yê rabûne ve û her dîsan zararmendin. Heke tu çî zankoyê hikûmeta me û ehzab hemî di her gazinda ken dibêjin erebbûna erebkirina Kurdistanê erebkirina Kurdistanê belê heke tu çî zankoya Duhokê em berê xwe bideynê pitir 200 parçet erdî yê li ser navê mamostayet ereb hatîne tapu kirin ê hosa ereb kirin hosa bû ema demê salê şêsta jî de hosa dest pê kiribû ereb kirinê yani em jî ke ereb kî bê ereb kirinê û mamosta me yê hey şiyanet wî gelek pitirin şiyewî mamostayê ereb Belku bawernama wî master e, belê şiyanê tu gelek pitirin şiyê wî mamostayê ereb yê kiriye mamostayekî asayî û çi îtîmad serî ne yê diyê kiriye berpirsê Baş. Kak Eyhan gel me kak Eyhan kerem ke. Eyhan. Alo. Fermo. Êvar baş Sihom xan. Êvar baş serçava. Bi xêr hatina mamostayê te dikim. Gelek spas. Min pirsyarek hebû du pirsyar bûn. Fermo. Pirsyara min ya êdî bi ser li ser sîstemê Swêdî yê evê cidî deynayîn. Belê. Bi rastî ev sîsteme gelek karîgeriya xwe li ser qutabî kiriye. Heta vê gavê gelek rêza xwendinê yanî serkeftinê ya kêm bûy. Niha ev eger sîstema an qutabî ye. Belê. Gelek a qutabî kirî ku ew kî bin. Û ya ew pirsiyara te nike kirî te gotî îngilîzî û erebî. Bi rastî gelek gelek mamostayê hên îngilîzî gelek pêgiriyê pê nade hema dê îd sûr be dê îngilîzî şerh kit û çit. Nabêje tama zê rojekê Hema du kelîma dimê îngilîzî û erebî an harîkar bin digel wana. Da bisên bi xwe luxetek dî jî bizanin. Belê. Baş e Eyhan xan. Zor spas bû te. Dest xweş. Kekê Cum'e li gel me fermû. Êvar baş. Êvar baş. Dest xweşî li te dikin Sam xan. Zor spas berêzî. Xêr hatina mêvanê te dikim. Her sax bî. Ez wek babek. Belê. Çêna bî em hema bêjîn mamosta çiçên mamosta ne, mamosta bêjin çiçê dey baba ne. Û qutabî bê padê bêjin çiçê kê ne. Vê gavê ez wek re'ya min ez pitir dikeme çiçê yê sîstemê xwendinê. Belê. Sîstemê xwendinê bo nimûne ev sala keça min şeşê derçû 60 û tişteka wergirtî 14 qet qebîl nebûye. Weşe ev keça min a dîfra di çar dizanxewên xwendinê de xwînîtin. Vija heke yanî salê wextê me dixwendin yê 50 jî înabeta li her erdekî her qebîl bibît. Çil sinayê qebîl bibe, ticarî qebîl bibe, her erdekî qebîl bît. Belê. Yani ne ku derçûye diçî tehîn bîtin maaşê wergirîtin. Dixwînîtin. Madem xwînîtin lazim e ev sîsteme wî qutabî wergirît heke xwe 50 jî wergirbît. Bes nacih bibît. Ez yani ez bêjim yani ev neserketina qutabiya bara pitir şindê ye. Belê. Tu vedgerînî vî sîstemê. Baş. Baş kakê Cim'a zor spas bo peywendiya te dest xweş peyama te jî gehişt. Belê mamosta tu çi dibêjî bo ku gelekî dibînin arê şeş kak Dolovan jî ji Akrê got arê şeş sîstemê ye kak Cum'a dibêje jî ez dibêjim ji sîstemê ye ne sî dey baba ne dey baba bêjin sî mamosta ne mamosta dibêje ne sî dey baba ne ev e jî ez divêtin lêkolînek bête kirin yanî bi cidî lêkolîn bête kirin ku em dîvçûnê bikin. Erê egerê serekî çi ye ku ev yanî gazinde heye yan em xwe heş gazinda dikin yanî em xwe gelek cara em şîna bêjin rêka çarê bibînin tenê em zanin gazinda bikin û keş me rêka çare pê nîne. Gelek ev tişte jî tête gotin. Baş e îro em çi bêjin? Lêkolîn bête kirin yan egerê serekî çi tişt e? Sîstem e tu dibêjî wek mamostayek yan deyba bin yan mamosta ne? Xwedê egerê serekî Yanî mamosta jî û xwendkar jî yê ketîne di navbera yanî çekuçê hikûmetê û sindanê ewlemê de. Yanî di navbera vana xwendkar jî û mamosta jî. Yanî berêzekî behsê sîstemê Swêdî kir xanimê berînokê. Taban ev mişkîleke wezaretê ya bi xwe çêkirî. Çi tişt nîne navê wî sîstemê Swêdî. Sîstemê Swêdî nêzîkî 500 û tiştekî maddan e sîstemê perwerdê li herêmê nabîtine 200 madde jî. Yani mucerred bes cûrê yani an an şêwazê reftara mamostayê digel xwendkarî yan digel zarokî sîstemekê bo hatiye danandin ew jî ne yê Swêdî ye an yê cihekê diye bes ew bi xwe eslan kêşeya di vê rê de. Ev sala şînîka şêwazê wana gotinê hindek guherîn tê de hatine kirin ku bûye sîstemê grupa an grupa taban ew ê jî bi dîtina min feşel ya înandî çunku wekî te bi xwe gotî geş û hewayê wan xwendingeha yê yê dirist nebû ku wî wî şêwazî wergirîtin. Lewma zarok jî û mamosta jî yanî ketine giriftê gelekê mezin. Baş e. Ev e bes nebûna nebûna peywendiyê di navbera xwendingehê û komalgehî de xwendingehê û mal de ê kişkêşê serekî ye û ev e jî Dîsan nebûna planê ye di Wezareta Perwerdeyê de. Em di her keyn û bêjin berî niha jî programekî de me gotibû. Yanî êkiş ku tiştê serekî wan xwendingeha de têtine kirin ku diristkirina hindek encûmena ye yê deykobab û mamosta ku dibêjine PTA. Ew bihêne diristkirin belê Di kî xwendingehê me de têtine çêkirin çimku Bêjin hatiye diristkirin bes bes ez ez wek deykek min hajê nîne yanî baş e kombîn jî ew kombîna ku berî nihe ya deybaba hebî salê du cara sê cara vê tu çûba kombînê yanî her hîç neba de behsa zarokê te bû dikin. Niha wextê tu çî yanî mamostayê me şîna ku behsa şêwazê programê bernameyê xwe yê medresê bikin, bername çav rê veçit yan mamosta bidin naskirin yan me bidin naskirin mamosta. Tenê wextê tu çî kombînî ve mamosta jî qal ew dêkî tijî kirî gazinda dikit. Heger êk talebe xeletiyek kiribit yan daxwaza lêbûn ku vê kelîmê dibêjin bêrewiştiyek kiribit biborin jî yanî eger tiştekî wisa rî dabiten dê bere xwedî ew kombîne tewcîh hebû her hemiya û hû dikin hû dikin kiça te kurê te yanî bû hemiyane kes nizanet mesele çi ye aya hemî tawanbar in hemiya we kiriye çi mesele çi rî da li medresê hemî bi loxis behs dikin peywendiyekî ruhî ne bêne mamostayî û xêzanet wan taleba de nîne eger Bêjin sîstemê Swêdî, eslan sîstemê Swêdî wesa ne. Divê tu ew ew yekem car wextê tu çî kombînekî dikin dey babe talaba tearif li gelê ku dikin şinîka dê tearif li gel mamosta kin û peywendî navbeyna wan de çêbit û îtîsalat dê çêbin û bi şêwekî rehet û tena heta di sîstemî de heke kêşeyek hebe ten dîvçûnê dikin ka di mala di mala wî de tûşî tundûtîjê dibe tîj tûş nabit evî çi kêşeyek heye talabê xembar e yan naxwîne çi kêşeyek heye belê Ev hemî defmenî ne bes tenê me nav bixwe înatî ew jî çi ne. Lê boçî yanî ev civate hate çêkirinê baş e boçî hemî nezad civatek hate çêkirinê. Baş e boçî kombîn nînin kombîn dê baba nemane caran kombîn hebî caran peywendî baştir bî er em em her ew komalgehe ne çi tişt em guhurîne wisa çi tiştekî em wisa guhurîne yanî ew peywendiye nemaye. Heke em vegerin bo 20 sala peywendî hebî. Û mamosta jî yê tenatir bû yê ser xwe bî û talebe jî hez li xwendinê hebî. Ev e hemî tişte nefsî komelgaya bes nemane. Karîgerî çi li me kirine em nemane. Ev xwe An kombîn nemane. Şêwazê wan kombûna heta nûke jî wekî te gotî klasîkî têne kirin ku merema xwe ya dirist nayînin bes belê her dîsan. Ez mamostayek im hêşta min nedîtiye bo min Bernameyeke ji perwerdê hatî dê karê te an kombûna te dê hosa kombûnê encam deyî û birêve beyî. Lê ew kombûna ew an ew xola min behs jî kirî berî nûke li 2008ê hindek tişta em tê de fêr bûn. Em tê de fêr bûn konê dê kombûn çi şêwaz bîtin li gel dayik û babet van zarokan. Dîv de ew wan wan encûmena peyrewekî heyî. Peyrewekî heyî taban ez êk şwana bû min beşdarî kiribû rast vekirina wan peyrewa da ku ez ji qîbelî rêkxirawa IRC ya Amerîkî ve çûbûm û nînerê UNICEFê tê de bû û yê Wezareta Perwerdê tê de bûn. Me rast vekirin yê tê de kirîn belê li heyva bêje 2013 heyva çar teqrîben yê xilas bû heta nûke jî ew peyrew Piştî tazîq jî kirî hêj nehatiye xwendingeha de. Hêj nehatiye xwendingeha de kanê ew encûmen wextê tê dirist dibîtin dê çi ket û çi naket û kartêkirineka geleka mezin ya hey li ser xwendingehê wî encûmenî. Ser çawaniya duristkirina wî encûmenî. Belê ez bîme de hêj hêj ew peyrew nehatiye belavkirin li ser xwendingeha û dîsan Kêşêt qutabxana an xwendingeha di navbera xwendingehê û û wî zarokî de an wî xwendkarî de hind yêt yêt bûyne gelek derencamêt van sîstema hindêt bûyne gelek rêveberê wê xwendingehê ku tek digehîtin kêşêt xwe bigehînîtine dayik û bavê zarokan. Lê Van gihandina kêşe jî şêwazekî bû divêtin ku wan bi xwe vekêşîtin. Pêdiviya ez bişêm baweriyê bi wan dayik û baba çêkem ku ez dema van gazinda dikem ez ne hewe kêm dikem. Belê ez lewmayê van gazinda dikem da em û hîn pêk ve bihîn pirînî nexwarê em bişên hindek çareseriya bo bibînîn. Em neviyê dahatî perwerde bikin, em ser rêka rast biçin. Kêşa ji hemiyê meztir ew e ya nebûna peywendiyê ye di navbera komelgehî û wê xwendingehê de belê ev e jî her dîsan dê zivrîtine ve bo nebûna plana Wezareta Perwerdeyê de. Çimkî wek me gotî hemî buwar, hemî buwar dakeftîne di vê herêmê de. Em herî dibêjîn dê dewleta ku Kurdî ragihînîn, em neşiyan heyvekê xwe bê buce li ber fermanberê xwe bigirîn û ratibê wana bideyne bûne kêşe. Hemî buwar daketîne belê perwerde ji hemiyayê baştir e û bi cihûdê mamosta. Baş e, te destpêkê behsa te got her tiştek hebeten her xedre li mamosta dide kirin yanî ew Exîr kesin ku mifadar bin. Lê wekî tê te guhê me em zanan jin hemî çih bû mamosta kire û nihema aşêt wan baş in û rawatibit îzafiyê heyn û parçeyên erdiyê wergirtîn û şiqe bi wan derketîne û biryarek heye ku dê siyare wergirin û ê baş e. Ev jî ne hemî yanî bijî imtiyazat in bo mamosta. Nisbet rewatiba. An ew xederekirine çi aliyekê ve tu behs dikî? Nisbet rewatiba taban hanûke jî der encamê yê du îdareyiya li Herêma Kurdistanê nûke jî mûçêt mamostayê Germiyan û beşekî Kerkîkê geliyê Silêmaniyê ciyawaz in şiyêt Dihûkê û Hewlêrê. Bilindtir in? Bilindtir in. Muhim ferq in. Ferqê wan çi ye? Bilindtir in yanî kutir e wergirin? Teînê 2005 teînê 2005 nûke li Dihûkê û Hewlêrê ser mûçe wî 380 hezar e yê Germiyan û Silêmaniyê beşekî Kerkîkê 429 hezar e. Nefsî salê de yê teîn bûyî. Dihûkê pitir e. Yê Germiyan û Silêmaniyê pitir e. 49 hezara yê zêdetir e. Evel vêrê yê bûya zehiya du îdareyiya hêşta. Nisbet şiqa. Şiqe hikmet nehate danandin û ew hikmeta nû ke hey selahiyet nînin biryarê derbixin ku îcaze derkevîtin bo avakirinê mamosta man wisan. Mamosta ma wisa. Biryar heye û îcaze nîne û hikûmet jî pêk nehate. Îcaze îcaze nederket derencamê nebûna hikmetê. Derencamê nebûna hikmetê û belkî dî jî yanî Silêmaniyê belku îcaze dema bû derketî helwîstî da wergirin mamosta. Belê mamostayê vêrê neşêt helwîstî wergirîtin. Neşêt helwîstî wergirîtin ku berpirsê rêkxirawekê Derçûyê seretayiyê bîten yan yê navendî ye dê peywendiyê bi rêveberê xwe xwendingehê ket nabîtin helwîst ser vî tiştî bihête wergirtin û em qebîl nakin û ew ê bi wergirîtin jî dê heqê wê detin. Îzan wextê em neşên helwîstî bi wergirîtin mamosta ew dîsa yê bûye yê bûye zehiya sitema wê rêkxirawê. Îzan ne şiqet hêne avakirin çunku Hevlêrê û Silêmanî her du hatine avakirin. Yê dest pê kirî yê Hevlêrê hende diçine şiqet xwe jî ve belê derencamê wê rê bûn da helwîstî ser wergirin. Belê vêrê helwîstî neşit wergirîtin. Belê. Baş. Me gela pisyare dît mayîn belê dibêjine min bername bi dimahî gat. Li vê rê tenê min maye bêjim spas bo hewe û serkeftî bin îşallah û hîvîdar in jî. Em hemî wekî bêjin xwe bikine êk dest bo perwerdekirina zarokên xwe, neviyên dahatî û bo perwerdekirina welatê xwe. Wellahî hîviya me ew e ku planek ya mijid bihête danandin bo fêrgeha êkê ku mal e, Li mal dirist reftarê digel wî zarokî bihête kirin, ew dayk û bab bişên dirist demekê yê yê bo wî têra wî zarokî biketin, bo destnîşan biketin û bişê digel rînîte xwarê, peywendiyê li ser binemayên viyanê neyê tirsê. Û mamosta jî dîsa her wesa me divêtin ev pey cûrê peywendiyê bihêtine guherîn yê tirsê bo berev viyanê ve û ez li bawer im Dê guherînê baş dê peyda bin û kêşe tewan te îşaret pişekî da ku zankowa da pêdiviye gorankarî bêne kirin ku mamosta bête gorîn. Gelek ya giring e babetekî hey ku dibêjinê şiyanê komelayetî meharat îçtîmaî ye. Gelek ya giring e et wan zankowa da bihêne xwendin da ew bişêtin wî ew meharat mamostayî hebît çunku me di mal de nînin. Êkiş êk nimûneyeka biçûk ku rojekê em çûne wê xolê wê dewrê gote me evrokel ser şêwazê guhdariyê tu dê çawa guhdariyê êkî key dema êk bi te baxewîtin. Min pêkirek henî ez emrê min hinde sal e û ez nizanim guhdariyê bikem ez 40 salî me derket ev 40 sala min yê dibûran dîn min nezaniye guhdariyê bikem. Gelek tişt mayîn em nizanin hêvîdar in ku dahatî de em bizanin. Zor spas bo te jî bo amadebûna te û bo wan pêzanînên te pêşkêşî me kirî. Belê bîner Têja Xoş TV zor spas bo mêvanê me yê berêz Ferset Ebdulrehman Mistefa endamê Liqa Dihokê Yeketiya Mamostayên Kurdistanê ku mamostayekê berêz e jî. Hêvîdar im babetê me cihê razamendiya we bet û we mifakî jî jê wergirtibitin. Helbet em kesî tawanbar nekin ne deybaba û ne mamostan. Divê em hemî Biçin pê de çûnê bi xwe de bikin û em xwe çêkin û em berê xwe bidine dewr û berê xwe ku ew çawa reftare digel zarokê xwe bikin. Ez hêvîdar în hemî çavê biçikê xwe maçî bikin û çavdêriya wan bikin ji ber ku wekî dibêjin îmtîhanatan jî taqîkirin nîzîk bîne û vê çavê me li wan bidin. Heta sibehê em digehin êk hemîşe bextewer bin û serkeftî bin û zor zor spas bo pîşangeha Kişmîr.